Silav gelê hevalan. Werin îro jî em li ser enerjiyê biaxivin. Enerjî çi ye? Enerjî merî pênasa wê çawa dike û di re jî em cureyên enerjiyê bibînin û yekeya wan bibînin û di re jî em bi vî vîdeoyî biqedînin. Enerjî pênaza wê em dikarin bi vî awayî bikin, pîvana kapasiteya kar an jî hilberandina germê ye. Yani pîvana ku em dikarin tiştekî ji cihê tiştekî bilivînin bibin vê derê kar e, an jî em germahiyê çêbikin. Tiştek dibe em germahiyê çêdikin. Vaya dibe çi? Vaya dibe enerjî. Enerjî navnetewî nîşana wê joule an jî J yê ve tê nîşandan û wekî di hûn cureyên enerjiyê de hûn kalorî, kîlokalorî, watt hour yani watt saat, elektronvolt, kîlojoule, megajoule dibînin. Min li vê derê hew peyvek nivîsandiye di ku derê de tê bikaranîn. Weke mîna kalorî di kîmya û xwarinên de tê karanîn, kîmya û xwarinê de. Kîlokalorî di xwarinan de. Dema ku em tiştî dixwazin çiqa kalorî tê de heye, çiqa kîlokalorî tê heye, em li ser xwarina de hesab dikin, diaxivin. Watt hour jî yani watt saat jî di ceyranê de em bikar tînin û li vê derê jî me hemî di joulê de çi qasika ye min nivîsandiye. Weke mînek yek kalorî 4 xal 184 joule e. Yek kîlokalorî 4184 joule e. Di aliyê din de watt saat jî 3600 joule e. Fîzîka partîkulan de em elektronvoltê bikartînin. Fîzîka partîkulan elektronvoltek yek xal 302 caran 10 serî kêmek 119 dike çi yanî va bi vî awayî yek du du sê sê çar pênc heta anî hûn 19 cara bijimêrin li vê derê pîr yani hejmarek gelekî biçûk e. Gelekî biçûk e. û va divê ew qas joulî dike. Elektronvoltek û qaskanda joulî dike. Kîlojoule mêjera mezin de em kîlojulê bikartînin. Kîlojulê em bikartînin. Megajoule jî gelekî mezin e. Mêjerên gelekî mezin de jî em megajulê bikartînin. Enerjiya gelekî mezin de jî em megajulê bikartînin. Ê cureyên enerjiyê çi ne? Enerjiya kînetik, enerjiya potansiyel, enerjiya termal, enerjiya kîmyewî, enerjiya ceyranê, enerjiya nüklerî, enerjiya radyasyonî, enerjiya mekanik, enerjiya deng, enerjiya manyetik. Bi vî awayî em dikarin cureyê enerjiyê binivîsînin. û tiştekê ye enerjî dibêje, enerjî ti cara wenda nabe hew diguhere adin. Yani enerjî ti cara wenda nabe. Heke we tiştek li vê derê erd e, we va kevira di vir de heta vira kut kir, hûn westiyan li vê derê hûn ketin hêdî hûn nikarin kut bikin, enerjî neqediya, enerjiya we giçû germbûna êrd. Erd germ kir. Yani bona vê jî enerjiya we belkî ket, hema ve enerjiya hat êrd. Enerjî neqediya. Enerjî ti cara wenda nabe hew diguhere adin. Ev jî di derbarê enerjiyê de bû. Hîna pêş de em ê enerjiyê vana kînyetikî potansiyel vana gişka hesab bikin. Hema ez dixwazim vê vîdeoyê kin pêgirim û em ên di vîdyoyê de dîsa biaxivin fêka vê xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.